Xwendekarên Peymangeha Bilind a Ragihandinê ya Zanîngeha Rojava di nava atmosfereke şahî û pîrozbahiyê de duyemîn rojên pêşkêşkirina projeyên xwe yên derçûnê qedandin. Di rûniştina roja duyemîn de gelek serenavên balkêş hatin nîqaşkirin yên weke rojnamegeriya meydanî li deverên pevçûnê, analîzekirina gotûbêjên ragihandinê yên siyasî û psîkolojîk, rola madeyên herêmî di bilindkirina hişmendiya civakê û rola ragihandinê di gotûbêjkirina pirsgirêkên jinan de. Komîteyên çavdêr van projeyan wekî gihiştina rewşenbîrî û pîşeyî ya ku bi pirsgirêkên rastîn ê ku herêm pê re rûbirû ye hevaheng nirxand. Xwendina me me zehmetî jî tê de dîtin û me tiştê xweş jî tê de dîtin lê elhemdulillah me derbas kir û îro roja derçûna projeyê me projeyê me yê derçûnê ne me me projeya xwe da û projeya min çi bû ser tenawul el îlam el resmî sûrî ya kurdî re neqbêna nîzama berê de û ya niha de. Me ferqa neqbêna wana kê de me da naskirin ino beriya niha gelekî behsa kurdan nedikirin ev tişt dihişt ku ino re'yê am mane wexta ku didin re'yê am dişekilînê. Wexta behsa kurdan nedikirin ev tişt nexweş bû çênebû û niha vêce texyîrat tê de çêbûne texyîrat ne nisbî. Hiştiye ino ê de behsa seqafeta kurdî dikin û hewiya kurdî dikin hişt ku tetewireke xweş çêbê lê eme dîsa dibênê texyîreke ciz'î. Û ez bi hêvî me ino min tiştekî baş qedimandibe û înşallah.